تەوی برێڤەبرنا یەکەم دەورین هەفبەش لەسەر خاکە ڕۆژئاوایە کوردستانê ku wekû bicîkirina bendên rêkeftina qonaxa yekem ji rêkeftina herêma aram bû lê ew yek nebe dilê serokê Tirkiye bû. Di heman rojê de gefa bicîanîna pilanên xwe yên taybet da eger herêma aram li ser sînûrê Tirkiye bi Rojavayê Kurdistanê re neyê damizrandin. Recep Tayyip Erdoxan di gotarekê de li merasîmên vekirin û destpêkirina hejmarek ji projeyên geşepêdanê li wilayeta Malatya got ku nakokeyên mezin navbera Tirkiye û Amerîkê de li ser vê mijarê hene û gengeşe bi Amerîkê re derbarê herêma aram berdewam in. Li her gavek tê avêtin ne li gorî tiştê di serê wî de ye. Navborî serbar kir ku diyara hevpeymanên wan mebest Amerîka kar ji bo damizrandina herêma aram li gor berjewandiya terorîstan dike, ne li gorî berjewandiya Tirkiye û ew wê yekê radikin. Mebesta Tirkiye li gor axaftina Erdoxan ji navberin û têkbirina rêxistina terorî ye ku di herêmê de cihê xwe girtiye û Washington dixwaze di yek pîvanê de danostandin bi Tirkiye re bi wan re bike. Serokê Tirkiye her wiha tekez kir ku eger ew bi serbazên Tirkiye re dest bi herêma aram beriya dawiya heyva Eylûlê nekin ji bilî bicîkirina pilanên taybet li pêş wan tune ne. Ji ber bicîkirin ne bi firandina 3 heta 5 firokeyan e yan jî 5 heta 10 dewriyên hevbeşin yan jî belavkirina bi sedan serbaz di wê herêmê de ye. Divê ew herêm hemû bibe aram da ku bi şêwekî aktîv milyûnek kes tê de were niştecî kirin. Di roja yekşemê de yekem dewriyên hevbeş derbasî herêma aram bûn û ew dewrî di heyama du demijmêran daman pişt re vegeriyan cihê xwe. Ew dewrî ji hejmarek zêrîpoşên Tirkiye û Amerîkî pêk dihat û li gundê El Heşîşe û Nesatil yên Rojhilatê Girê Spî birêve çûn. Li vû tevger piştî daxuyaniya Wezîrê Berevaniya Tirkiye Xulosî Akar beriya demekê hat ku dabû zanîn ku di 8 Eylûnê de dê dest bi dewriyên hevbeş bikin. Lê birêvebirina dewriyên hevbeş bû cihê nerahetî û dilgiraniya rejima Sûriyê û ew gav bi binpêkirinek ji yasayên navdewletî û dijmantiyeke berçav binav kir. Calê xwe ve endamê Encûmena Serokatiya Mesedê Azad Berazî ji malpera Bas News re eşkere kirbû ku derbasbûna hêzên Tirkiye bi wataya mana wan hêzan nayê şîrove kirin û dê vegerin ser xaka Tirkiye. Ev tevlîhevî di roj û mehên bê de hemû tiştek li ser zevî dê were xuyakirin û zelalkirin û wek nehêniyên rekeftina navbera Tirkiye û Amerîka derbarê herêma aram de namînin.